Demê em dibîsin dayik ji zarokên xwe re dibêjin kezeba min. Belkî tiştê herî biha herî bi qîmet li cem dayikan zarokên wê bin. Dayik dikarin hemû tiştî ji ba zarokên xwe bikin feda pêşkêş bikin. Binêrin vê carê dayikekê bi kezeba kurê xwe dijî. Dayikek bi kezeba kurê xwe dijî. Eger ne ji wê kezeba kurê wê ba Niha ji mêj ve ew dayik tune bû, wefat kiribû. Dayikeke ji Efrînê ji nahiya Raco bi navê Emîne Mehmûd kezeba wê kar nedikir. Doktor dibêjin ji bo ku bijî kezebek jê re lazim e. Kurê wê Şaban ji doktora dibêje ez ê kezeba xwe bidim dayika xwe. Ev heft sal in dayika wî bi kezeba wî dijî, bi kezeba Şaban dijî. Mihemed Zîto li Swîsera li bajarê Zurîx serdana wê malbatê kir û ev raport amade kir. Çûm doxtorê Helebê nebû, ez çûm ê Şomê nebû, ez çûm ê Efrîn nebû, çore nedîn, poşinê got. Ne li Şamê ne jî li Heleb û Efrînê çare nehat dîtin. Wek çawa êş sînoran nas nake, dayika Emîne û malbata xwe sînor derbas kirin. Ji Efrînê Berê xwe dan ser xetê. Gera bi dû çareyekê ji nexweşiya dayika Emîne re bi salan berdewam dike. Niha ew li Zuricha Swîsreyê ye. Lê berî ku biçe Ewropayê li Dîloka Bakurê Kurdistanê emeliyata kezebê ji wê re hate çêkirin. Her dayikek û bavekî Kurd ji zarokên xwe re dibêjin hûn kezeba me ne. Lê vê carê Şaban kezeba xwe da dayika xwe. Robî poşinê yorum de vê onî ak kir de kezeba xwe do milê. Zûr e zûr e pir zûr bî. Eva dew sê saet di bin teemûletê de mo, dew sê dew çor saet mo. Wele kezebê vî ak kirin de dilê min weke îr pî şewitî. Olem û eşîret pî şewitî ne yonî hîn min berde. Yoran da ke bibim çi qurban zor çoreş te lî nedîn ê sûrê guam nizanin ev emûlê to li çiye qurban. Di paxila her penaberekî ku ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê çûye Ewropayê bi dehan çîrokên trajîdîk û balkêş hene. Hola vo îbtedê de Tim pûz xwîn dibî li mol. Ehmed, hevjînê Emîne, bavê Şaban, nikare rê li ber hêsirên xwe bigire. Bi kezebeke şewitî dibêje, Min ji kurê xwe re got, kezeba xwe nede, tu di destpêka ciwaniyê de yî. Lê Şaban bi kezeba xwe umrekî nû da dayika xwe. Ê birê mezin hot, got na meşe emir mezin bî, got ê çûkevî hot, got Te re dext he nizam çi he guhê te jî nameşe. Şaban got ekê pêde min got yor medê. Bi loyê xwe re min got medê de pir hindik ê dê ku dê û te emirê xwe pir hindik derbas kirî zorê xwe ne derê xwe ne ê te ewel emirê te. Çetin ez te re yavrim. Gûleke pêdim dêwim li cem me bihaya şîrîn e. Ez hate we xweş. Niha dayika Emîne bi awayekî normal jiyana xwe derbas dike. Dema xwe li Dîlokê emeliyat kiribû ew 58 salî bû. Şaban jî 26 salî bû. Ew emeliyat di sala 2011 de hat kirin. Niha Dayika Emîne 65 salî ye, Şaban jî 33 salî ye. Her du jî bi jiyanê şad dibin. Dayik bi kezeba kurê xwe dijî.